Ji ber topbaranên Tirkiyê agir bi gundê Elkîşkê ya ser bi nahiya Kanî Masê ketiye. Beşek ji malbatan ji ber agir nekarîne ku ji gund derkevin. Xelk û gundiyan bi xwe hewl dane ku wî agirî kontrol bikin. Her du aliyên cadeya sereke ya rê ji Mîska hetanî Elkîşkê agir e û malbat bi zehmet ji nav derdikevin. Xerîb Mecîd nûçegiyanê Rûdaw li gundê Elkîşkê li gel me dibe ku ser bi Kanîmasiyê ye. Hinek zanyarî destpêkê em xelkê xwe werbigirin, axaftinên xelkê xwe guhdarî bikin, piştre em ê xerîb werbigirin. Elkîşkê gelekî xirab e. Wez'ekî gelek gelek xirab e. Agirê ber biyê xanî ye, agirê ber biyê tiştê wan e, aqar nemaye. Xanî me bi bazê wan e, heywanê wan e hemî têk çûyî. Xwedê wekî min bi çavê xwe dîtîn ez xwe li nav gundî bûm yanî min bi haletekî yanî min mirina xwe dana heta min xwe xilas kirî min bi çavê xwe dîtin yanî girî û şînî bû jinka biçîka yanî kiregirî hindeka biçîkê wan milê wan bûn hêr ve hatin wê ve çûn nezanî dê kî ve çin. Ji kî ve tên? Xwedê ji nav gundî. Ji nav gundî Elkîşkê bi xwe. Belê. Xelk di nav gundî de heye? Xwedê di nav de heyne erê wala. Gelek in zarok, jin, Xaniye ve Selamet in bes nexir derê xistin hemî. Hemî derketin. Yani nuke pitiriya gundî xwe xilas kirin. Elhamdulillah hemî xilas bûn. Belê Xerîb Mecîd nûçeger Rûdaw li nav gundê Elkîşkê li gel me ye. Xerîb li wê derê rewş çawa ne? Yanî agir û rewşa xelkê çawa dikarin xwe biparêzin? Kerem gem têne cem te. Belê Sîma dema te baş be carê wekû rewş heta radeyekê derdora gundê hatiye kontrolkirin yanî ev agirê metirsî ku beriya nîv demjimêrê ji heta em nava gund de bîn weke diyar ji ku gelek nêzîkî gund bûye gelek nêzîkî avahiyan bûye yanî heta ku çavê te mêze bike heta ku çavê te bibîne Sîma Navçe bûye agir û dîkêl. Yanî kêm gund hene ku li ber evê pêla agirî neketîne. Yanî gundên devera Berwarî Bala her tişt mîska bigire heta ku tu digihê Tîlerê û Elkîşkê û çendîn gundê ku dikevin li ser evê. Yanî agir nehatiye kontrolkirinê weke diyar ji dîmenan jî de ev çiya hemû bûyne agir, hemû bûyne dîkêl. Bilindahî yê çiyayê mîska û bazê gundê bazê wan derdorê yanî navçe hemû bûye dîkêl û agir. Êdî rewş bi vî rengî ye Sîma. Ez dixwazim zetir gundî bi xwe behsa rewşê bikin. Mam agir demjimêr çend bî, zerar û ziyan çi bîn, çi û ziyan gehiştin we? Hîn gela bi xêr hatî ser çawa bira. Xwedê destpêkê agir çimbilkê bû. Me dît dikêl ji wê re rabû. Hindek ji gundiya çûn li wê re harîkariyan kir û Bû şef lê hemî ne kontrol kir. Ma ew girê henê li wêrê ma. Spêdê em rabûn careke dî bi xed hênê me gote cimaetê wila hatin tankê şorewaniyê jî bû me îna û seyareke biçûka herîqê îna û em neşon hewayekê gelek gelekê bi hêst hat. Yanî rastî ji destê me jî derket. Şarê jî derbas bû. Hat aqarî aqar hemî. Yanî ev aqarê ev e ev e çendîn sal e em Me çavê xwe dayê û me şîn kirî û mezin kirî yanî barke nebûn çarêkek xir sot. Hindek malê sotên û hemayê min bi xwe li vêr henê min pez heye bû ema elhemdulillah min pezê xwe ji wêrê xilas kir. Kaya min û giyayê min û tiştê min û kadîn hemî tişt sotin tiştek nema. Baş e gundî hebîn pezê tu wan a heywanê wan a sotibit? Xwedê ne heywan ne spêne hesaba sotî. Bes me jî hekê xwe ji wêrê neyna ba min îna nav gundî hev xwedê nav gundî re. Heke me ew ji dest wextê kadîn û tişt sotin me ew ji dest şîtin. Baş e rez û bîstanê tu aqwarê we zetir çi berhem di nav de bî? Dahata we ya salane çend bî şevî berhemî? Xwedê Seydayê berêz hema herekî li dîf ew diyê tu wî hema tirî bû, sêv bû, hinar bû, mişmije bû, hilîk bû, hemî dar û bar bû. May tu dibînî bacan hemî tiştin. Yanî xwe tiştekî Xwedê nema. Ser hindê re jî yanî ev heywanê hey jî ma dê li vêrê çi xwe din yanî dewrûberên me heta Ave çî jî çî diçe tûlerê dê derbas bî jî. Zanî ev de geleka bi zehmet bîtin. Ev cam hîvîdarîn zanî geleka bi zehmet e. Ev Tirkiye şûlawî mişkîle ye. Viya mirov hizrekê bike wextê ku kete vêrê ewlen viya me gelek gelek herîq li vê menteqê heban. Çiku çiku bira menteqe Nîne wekû pêwîst nîne. Ne bi Xwedê. Ne Çend agir vemrandin geheş vêrê piştî çend saeta gehişte depo ve. Xwedê bira ma seyareka biçîka tankî piştewê de ew neşê şûlê wisa çiku menteqe ya Ya beref to her rû de şer in, top in, tirk in, dijmin in. Wekî dî jî hindekê tên bawer bike ew jî yanî çêdibît hindek jî berdenî vî şûrî bike pêceta tirka. Ew jî ya hey bawer bike ew jî hey yanî. Gumanekî wisa dibin? Xwedê em dibeyn. Erê wallah. Erê bi Xwedê em bibeyn ew li wêrê şika min hatiye. Welew got dengên de telqoyê hatî li wêrê û şnîka gê ber bûyê. Nizam min bi xwe gulê nebûye. Erê wallah. Baş e. Dest xweş. Eger sîma çend kesekî din ji hej ji gundiyan ez wergirim ew behsa rewşê bikin. Bira tu zerar û ziyanê te çi bîne çi zerar û ziyan? Mam Reşîd tu tu me behs bike zerar û ziyanê tu çi zerar û ziyan te bîne? Zerar û ziyan nema ew dîne bo canin û sêvin û hinarin û aqir nemaye. Aqir hem û girê ber bayê aqirî hemê. Ew pêşo nemane. Vî govê te hema tu aqirî bi xwe dibînî ku çi maye. Hema evan hema nema. Wele we agir kontrol nekir hema bi xwe teqrîben. Na gir ço gir şilepet me hema derket ço. Vî govê de çil bu rexê tîler û hedêne û hema re xwe li ûret. Baş e ev agirê saet çend bî çawa bî me behs bike behsî Ez duhî agir ber bibûyê. Vî spîdî saet ne telefona min kê em nehê çûyîn Hingê em hotîne hinde hinde rexa me tamrand hinde rexa pişt me zivrê. Baş e eger ez tu kam em bes temaşeyeke gundî bikin ew cihê ku agir pê ve nûke. Destpêkê agir eger xal xal tu nîşan bigîş kî ve dest pê kir? Zorê tenê dest pê kir. Ev cih nûke di kîla spîlê bilind dibe. Ho li virê dest pê kiribû. Û ji ev hat em ê çûne wan milka do çûne rexekê do tamirîn do rexê dî ber bidî. Do bazîne vê qamê do çûne Rexê ne ew vê govê erdê pîş. Do çûne ew dirjîma tonkerê birî em ê çûn ew dirjîma ya tamirandî. Em ê todinî carek dî ber rezê henê. Lê verê hota pişt şarayê no bêne her du rezê tene. Hota pişt şarayê şilepên me hema derekete. Baş nike ji hindek cahê şagirê pê ve yê şagir diyar e pê ve. Ew vê govê ew giyan e. Ew cihê giya lûwên bo pez û heywanên dênan serê nemaye ew jî nemaye. Kaya sotê, giyayê sotê no. Baş e me dît we yanî taneka bi sondêt avê yanî bi îmkaniyatê gelek kêm. Mizoxo bi taneka bi satla me ava birî em ê lê dikin û em neşê. Hema bes derwe berê gundî ne ber bî dixoniya. Hema eva ye. Ege weke dî çûya pişt me ew girif. Ew şilepên me hemû derket. Baş e texmîn dikin yanî çend dûnemê edlî hatibin sotinê. Bes li gundê we carî gelek e navçe zêde ye. Quran dûnemê em nizanin ko çend dûnem em tu bînî em hesab ke hendî tu menteqê dibînî li vê qomê jî rojavayê jî hemî sotî. Ev çû rojhelatî ew jî sot. Pişta gundî nihê agirê li pişta gundî ew jî çû. Ca vê govê de çi bû berojî ji berojî derbas bî tîler Çi tîlero serî çi bû hedê ne wî re. Sere re ro edimê. Aqarê aqarê gundî çend gundî dî ew ê dewr û berê tu navê tu ana çi ne kîj gund in? Xwedê tîlerê ye, konîsorkê ye. Ev dergelkê vê qomê û aqarê wan rezin û pa ev dî ne û ji wê rê ve bite hedê ne û edinê û Dorûborên sêvin in yê wan jî. Baş e hindî ku bîra te têtin tu di gundî de carek dî agirek wisa bi vî rengî derkete? Ne çi car hindî hatine bîra min tê gelek cara agî ber bûye me tamran me sayê te re ser dike. Bes herboy hemû em neşin em teqek em ji ber agirî te revîn ji ber hindî herbo bû. Em neşin tamrênê. Baş e Zêdetir çi dar we çandî bîn? Ew darê tatîn çandin we vid nûke sotîn. Kîj kiş wan dara nûke demê berhemayî bî, demê çinînayî bî? Dema ev diye hijîr e, bacan in, tirî ye. Ev berhemê wan vê çinînê. Rojane bû bacana, ev bacanin ha belê bîne. Nîvekê yê şewleqî pîj bû. Ba agirî. Wekî din mînên sêv. Sêv çûbû powîzê ve, powîzê ve digihin. Heke hijîr û hino ev dî tirî bocan ev ê xwarinê ne nike. Baş e piştî ku nûke jê şagir berdewam e. Piştî vî hînê çi kin? Hîn weko gund, hînê di gundê xwe de mînin, hînê gundê xwe vale kir, hînê çi kin? Ji ber ku aqarê tu hemî sot in çi nema? Aqarê me sot, em gundê xwe no berdin. Em no berdin heke me berde hemû çi hemû Hemû dê vê ro çin dê girê berdine vî gundî gundî hemû herçî gundê berde o gê gund berde eva çûl bû. Anî hîn gundê xwe nahêlî hînî berdewam in. Na na dê berdewam in deyne gundê xwe em em nahêlin. Baş e me tirsî ma dewr û berî gundî carek dî agir bilind bibidin nêzîkî mala bibin. Nemaya xwe dê vê govê dewa bes soro xwe li vora biden. Êdî çi natirsî ser gundê nîne. Bû agirê. Xelas min dewr û berî gundê hemî sot. Bo çi kontrolkirinayî wesa zehmet ket, wesa zî belav bî? Xwedê bi zanê pîş ya paz û heywan nîne. Paz û heywanê kêm e. Wadê pîş li çûkê min pîş bû. Û hirbo jî min ê tu bi xwe dibînî hewa gel agirî bû. Hewil gel agirî bî heger nike hew jî nehal ba mirov dişit sekerê seker bes. Baş e erz û eyal di nav gundî de axtî agir ber bîyê çi teng nefesiyek tiştek çi? Ne ne çi çi nebûye. Mesela ber bo vê qomê me bi nehir rexêne erz û eyal. Hatine vê rexê cayê dê me îne ne vê qomê hemû wisa. Her du rexê çarê î hatibîn girtinê beşekan asê mabîn viya bîn xwe derkevin biçin neşiya bîn. Xwedê ew mone nafo girî ji ber ew girî neşan bihêne. Ev yê mesela yê di vê qomê de yê di vê qomê çûna qoma ne qoma ne pişt qoma piştê. Ji wê rexî cayê dî şinêka yê ji wê qomê dî têne vê qomê. Hemû wisa. Baş dest xweş gelek spas gelek spas. Mam tu me behs ke zerar û ziyanê te çi bîne çi zerar û ziyan te dîtin vîya girî de çi tiştê te sot. Lîmonê ev hemû tu yê dibînî o qor xerê sotî zerar û ziyan û hemiya tiştê te hîmonê yê dibînin. Yî te çi bî çi Ew seroziyane ber. Mazê hotîn sera done be ew dîn min in. Kes û karê te ne. Belê. Hemî xozên min in, mirovên min in, weydên min in hemî. Te ji hariyan agir vemra? Belê ay wala me nem hindî eştî ne. În saet çend hatin harî wana? Xwedê me zî nezanî em ê gundê hebûn heta em hatîn. Kîj gundî bî? Rovîna. Heta em jû di hatîn be. Înî di kîj gundî bîn? Em ê ravî nabûn me boyda. Belê. Baş. Memnûn sağ Eh belê Sîma yanî weke min destpêkê ji amaje pê kirî navçe bi giştî yanî ber evî dûm û dî kêl û agîrî ketiye êdî kontrol kirin nema yanî tiştek nema ku bêjin em ê evî agîrî kontrol kirin ji ber ku êdî ber bû çiya yanî ber bi çiya jî ve diçe ji ber wê yekê jî êdî nema weke min amaje pê kirî kontrol bike tenê ew maye ku êdî derdora ku cihê akincîbûnê nebe lê metirsî li ser evî gundî hebî ku gundî erkîş ke Na metirsî ser wî jî nema. Derdûrayê hemî şewitiye. Raz û baxên wan hemî şewitîne. Êdî yanî tenê bê daha jî êdî ev gundeman. Êdî çaverê harîkariyê ne Sîma. Belê ez vedigerim cem te. Xerîb gelek spas dikim bo zanyariyan. Xerîb Mecîd nûçegiyan Rûdaw li gundê Elkîşkê ya Kanîmasiyê gel me bû. Spas dikim.